Demacivîna NATOyê li Enqereyê pêk dihat êrişên Îranê li Kendava Hurmuzê dest pê kirin. Piştî vê jî Amerîkayê li serî Îranê operasyonên nû pêkanî. Ev yek li Tirkiye jî bi baldarî hate temaşekirin. Li gor pisporan Amerîka heta daxwazên xwe nede êrêkirin û êrişên wî li serî Îranê bidome. Profesör Doktor Doğu Ergil ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku bi derbeya derna lê bi destên kesên opozisyona hundir li İranê pêkanê rejim were guhertin. Dışarıdan darbeyle İran'daki yönetimi devirmek. Hatefem kirin ku bi derbeyek derve hilweşandina rejima İranê dijwar e. Lê alternatîfya vîya di hundir de rûxandina rejimê ye. Ji bo vî jî pêdivî bi hevalbendiya hundir heye. Ev jî kesin ku ji vê rejimê cizin ve rejimên naxwazin û yek jî bi Kurdan pêdivî heye. Biyamın Amerika û İsraîl hê jî vê planê dest bernedane. İran her çiqas li ser piya bêjî lê nikarin bêjin ku bi hêza xwe ya berê daye. Di vê derê de rewşa Tirkiye jî ciyekî girîng digire. Li gor Doğu Ergil ji ber Kurdan Tirkiye naxwaze piştgiriya ti aliyekê bigire û dixwaze hevkeşeyekê pêkbîne. Türkiye burada nerede duruyor? Gelo Türkiye li vê derê li Kudüs sekine. Em viya dizanin Türkiye li teniştê Kurdan nasekine. Heke Kurd li İranê statûyek bi dest bixin, Türkiye di terse ew ê li Tirkiyeyê jî daxwaz bikin. Ji bo vî jî Tirkiye di nav xetekî gelek teng de dixwaze balensê çêke. Ji ber vî jî naxwaze ti aliyekê bigire. Parlamenterên berê AK Partiye û çavderên siyasî Ahmet Faruk Ünsal ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku operasyonên ku li ser İranê hatin kirin ji bo Amerîkayê dijwariyek derxist. Lê di hiladin da jî İran jî lawaz ket. Bir taraftan İsrail, diğer taraftan Amerika. Helekî de Amerîka di heladin da jî İsraîlê bi hêzên xwe yên mezin êrişê Îranê kirin. Di vê derê de İran her çiqas di warê leşkerî de were rûxandin jî lê hê li ser piyayê. Şer demeke rawestiya û cardin dest pê kir. Wisa dixuye ev şer wê demdem berdewam bike. Biyamın Trump ji ber hilbijartinê Amerîkayê hete ku serfiraziyekê li İran dest nexîne wê raneweste. Li gor çavderên Rojhilata Navîn tê diyar kirin ku operasyonên Amerîkayê wê neqedin. Her roj ew ê ber bi operasyonên siyasî ve dê biqulipin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, İstanbul.